Rojavayê Kurdistanê ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevan û bînerên Rojava TV. Carekê din bi xelekekê din em pêşberî we ne. Xeleka me nîvê heftê li bajarê Dirbêsiyê ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine. Ka em ê bi hev re nav kolanê bajar bigerin û em ê bersifa xwe nî rast bigirin û him em ê xelatê xwe jî belav bikin. Kerem bikin. Wed mişter çawa yî? Ma Xwedê li dê bavê we bi ser çavê me hela sala. Hûn çawa in tev di baş înşallah. Wela tu sax be. Em hatin bazara Dirbêsiyê me te dît tu li vê dekê tu tu çi dikir li vê de? Ser çavê min ser serê min wallah. Em li ew jî ji xwe re dikanê dişixulin erê wallah. Wed mişter tu çi karî dikir? Li dê bavê te be wallah. Mehela xirdewat e dihanat e. Erê. Siheta we xweş bi destê we sax be. Ka em te nas bikin? Ez Zekeriya me ji bajarê Dirbêsiyê. Zekeriya ji me re bêj tu wek ciwanekî ev pêvajoya ku ser bajarê me derbas bû. Çi erk hat ser te bo tu parastina bajarê xwe bikî, parastina mala xwe, taxa xwe wan bike. Te çi kir vê fetra pêvajoya anê de? Wallah em jî wek wek xeyrê xwe em derketin parastina hera xwe. Erê wallah. Me jî wek hevalê xwe ew derdiketin Derdiketin parastinê em jî bi wan derdiketin alîkarî. Lê ji bo vê yekê tu çi dibêji? Înşallah Xwedê Teala vê agirê han ser me rake û ser bajarê Rojava giştî rake înşallah. Erê wallah. Sax be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Em tê pirsa xwe tê destê xwe bikişîn. Te bersifayê da em ê xelatê bin te. Em ê pirsê xwe derxin. Vay ev Tê têkê ji van bikişîne. Têkê ji van bikişîne. Straneke a bi navê Dinya bûyî buhar. Dinya bû buhar. Ev strana hanê a kîjan hunermendî ye? Dinya bû buhar. Ez ê îhtîmalata te. Temam? Seîd Yûsif, Xelîl Xemkîn, Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha. Seîd Yûsif. Ev stran ji ser derketî, temam? A. Strana a dinya bûyî buhar. Ev stran a kijan hunermendî ye? Va min îhtîmalat jîn da te. Tu dibêjî kijan e? Walla ez bêm a Seîd Yûsif. Ê tu jê bawer i? Walla hey ne a Hemed Şêxo hê. Ez bêm ez jê bawer im. Ê nizanim tu zani. Te pirsa xwe te bi destê xwe kişand. Pirsa te ev derket. Bersiva te hîn dawî çi ye? Walla ez bêm a Mihemed Seîd e. Mihemed Seîd kî? Seîd Yûsif. Seîd Yûsif e. Tu zani. Bersiva te hîn dawî? A dawî. Çi ye? A Seîd Yûsif. Wala em kêfxweş bûn dîtina te. Ne stranayî ye. Berê ka tu dayî di çi dixwaz bêje? Wala em dixwazin rehetî û kêf û xweşî têkev beledê me gişade. Erê wala. Berê em kêfxweş bûn dîtina te xatê te. Saet xweş. Merhaba. Çawa baş rehet. Serçavê mal û sal e. Çi karî vê dikê? Walla em luqma ana sibe em luqma qut dikin. Ma kam te nas bikin? Navê min nav û paşnav Hemîd Bavê Ehmed. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Xelet sax. Got tu luqma hazir dikî ji bo êvarî ne? Ana ji bo ehlê gunda tên. Em ji bo vanê ehlê gunda bes. Ê me ji bo bajar Em ji esr û pê kar dikin. Tu kengî di vî karî dike? Walla zû dibe ev 30 salê min bêtir. He. Saeta te xweş bû tu li vê rekê tu kar dikî yanî mehela te heye ya bes? Ne ame walla besteyê yanî. Ne. Mehela me tune ye em besta dişixulin ji xwe re. Saeta te xweş bû quwet bi ji we re. Em jî Televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Xwe îro em bû mêvanê bajarê we. Pirs û xelat me re ye. Em ê pirsa xwe ji te bikin te raza em ê xelatê bi te. Wey ser çavê min ya li sala. Belê sax be. Pêkê dişî. Te pirs kişand, pirsa te ev wêne de ke Swetê şehîdek şervanekî jin e, demê dawî de şehîd bû. Tamam. Ev şehîd bi navê çi tê naskirin? Erê ji xwe navê wê navê wê ez nas dikim. Walla a şehîd ev ê nih elan kiribin ez nizanim. Na berê demekê vê ya şehîd ketibû. Ne a Kobanê. A Kobanê. Ba beraqe beraqe temaşevanê me jî lê min nere. He. Vay ve yayê. A Şêx Meqsûd e. Te ev Şêx Meqsûd. Belê navê çi ye? Navê wê ji bîra min çûye bes ev ya li Şêx Meqsûd şehîd ketî. Ez bavê şehîda me. Bes yanî navê wê ez dixwazim bizekirînim ev ya li Şêx Meqsûd şehîd ket. A xwe şîkê avê wê avê. E te ew nas kir? Ez wê nas kir ev şehîd veya li Helebê şehîd ket. Navê çi ye? Nav nizanim. Nav ji bîra min çû. Sê nava bidin me, sê merhela. Ka me şebên Arîn, Jiyan, Denîz. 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 Ha, ew. Bi navê çi tê naskirin? Denîz. Şehîda bi navê Denîz tê naskirin. Berê ev ya ev şehîd kî de kê şehîd ket? Li Helebê. A Şêx Meqsûd. Şêx Meqsûd. Berê, berê her bijî ji te re. Bê te rast a. Tu jî xelatek me re bihê em ê xelata te bidin te. Sax be zor spasiya we dikim. Sax be. Keremik ev jî xelata te yê. Ka ji bo şehîda tu çi dixwazî bêjî? Ji bo ev şehîda Serkeftin ji wan şehîda dişare. azadiyê mirovahiyê canê xwe feda kir ji bo Em serê gelê me bi xwe. vana bilind e. Bi van şehîdan, bi xêra van şehîdan kar dikin. Tu ji bo wan, ji bo malbatê wan tu çi dixwazî bêjî? Em sersaxiyê ji malbatê wan re û Em ê çi bêjin yanî em çi bêjin çîkê wan nikarin bidin yanî. Soza we ji bo şehîda çi ye? Em heyata wî em li dû wan in û em ji do soza xwe wan em venagerin. Seta we xweş be quwet bi ji we re malî ava destê we sax be. Merheba xalo çawa yî? Ser çava ye ahla û sahla gelkî bi xêr. Xalo ka weşim te nas bikin nayê te bi xêr? Navê me Ebdilbaqî Gaso ji Dirbêsiyê ji bajarê Dirbêsiyê. Belê ser çava. Em televîzyona Rojava ne navê bernamecê me Bersifa Rast e. Temam? Eger em ê pirsa xwe ji te bikin, te rast zanî xelatê bi te. Bes me ên pirsa xwe ji te bikin, ji me hebkî behsa dirbêsiyê bik, jiyana dirbêsiyê bik, çawa derbas xwe va ev çend roj rojê jî derbas bûye, heyva Remezanê ye, ka çawa bi wer derbas dibe. Bi Xwedê rewşa dirbêsiyê gelkî xweş e û bajarekî wek dibê nasê wê ne, xelkê wê ne, amintî ye, baş e, çûn û hatin e, hebkî hereke sivik e, wedayê alemê hebkî belkî ê. Yanî meîşî hebkî zehmet e bes wê derbas be. Gelek tiştê werê salê werê ser mer derbas bûn û çûn û wek dibê însan roj xwediyê roja xwe yê. Ê kak tu çi karî dike? Tu jiyana xwe de çi karî dike? Karê te çi ye? Ez xwedî mehel im. Ama simanê şixulê mewadê xîzayî yê. Quwet ji Xwedê, rehmet lê û bavê te. Ji xwe em vê yekê sekinî bû jî tu hat te got musabeqeyê ka cî bi derbas kir. Ya kêfa te jêr tê? Bi Xwedê ji bo ew bêtir ne ji bo xelatê, ji bo pirsê ka pirs çi ye ez dixwazim ge zanibim ez bicawibînim. Ne ji bo xelatê bi Xwedê, bi Xwedê bes ji bo pirsê ez gelek cara ser televîzyona dibînim pirs dibin yanî te nas kir cewabê nadin ên bes xayeta min ez cewabê bidim bes wallah ne ji bo xelatê ye. Ew pirsê ku dihatin û cewab nedan yanî te zanîbû? Gelek jê zanîbûn mesela. Te xwendî? Erê min xwendî çawa ez xwendevan im, ez xerîcê camia me, te nas kir. Her bijî ji te re wala her bijî ji te re. Tamam em sete dirêj nakin em ê pirsa xwe derxin pirsê xwe tê bikişin. Ji xwe sêrhet biba ji xanû. Tu mistecil î. Van e pirsê me ne tê kê bikişîne. Ez ê bikişînim. Ha tê bikişîne. Tu şensê xwe ne. Ez şensê xwe ne. Ez te kerem. Ha. Berê pirsa me gotinê pêşiya derketiye. Gotinê pêşiya zan çî ne? Tiştê pêşiya gotiye. Tiştê bav û kala wa çê ê berê hatî gotin. Me cimlak hazir kiriye. Ez ser ne destpêkê bêjim tê berdewam bikim. Berê dibêjin xewa miriya tê. Û a birçiya nayê. Xewa miriya tê û a birçiya nayê. Li cem me ev tê gotin. Yanî însanê birçî be nikare razê. Ê mirî radizê bes ê birçî nikare razê. Îja nizanim o çi danî ez nizanim. Tu ji jê bawer i? Ez jê bawer im he. Çi kîlo ser te derbas bûye? Gelekî. Dibê xewa mirî ya tê a birçiya nayê. Erê wela her bijî ji te re. Ji te jî re. Wela tu ser ket. Sax be. Tu xelatek me re bihî. Sax be. Ma xesiran. Erê wela. Vê xelata xwe bidin te kere bik. Ev jî xelata te ye. Sax be. Saeta te jî xweş be. Saeta we xweş be û tişkî remzî û kêfxweş in bi hatina we. Remzî berê wela ka tu dawî de çi dixwaz bêjin? Bi Xwedê saeta we xweş bû mala we ava bû ev bernamcê we kêfa alemê tê diyariyê we û dîtina we bes. Erê wela saet xweş em ji kêfxweş bûn ji dana te bi xatirê te. Merhaba şifarûn çawa ne? Serçavê min. Hûn bi xêrê hatine serçava û sala. Merhaba ya bo çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be hûn bi xêr hatin. Sax be. Çawa ne hûn baş in rehet in. Baş sax be ya bo ka hûn çawa wela em hat me dî hûn rûniştîne me got bise em bê cem we em jî bi we rûnê em sihbetekê bi we lê Ya sala serçava gelkî bi xêrê ser sera ser çava hûn hatin ya bo. Sax be. Ka em we nas bikin. Wela em ji Dirbêsiyê ne. Em welat jorî bûn. Ji ber te me daketin vir. Uca em li vir çêbûne. A. Xwedê em li vir bûn, em feqîr bûn. Alem giş feqîr bûn yanî. Kar tune bû, emel tune bû, denas kir hemalî bû û tişkî di tune bû yanî. Em hatin Xwedê me hema bi zarotiya xwe de me hemalî kir. Bavê me wekê ku digo bi erebî nizanîbû. Ji tirsa erebiya xwe newî bata sûkê digo ê şerta min bigirin. E. Bi Xwedê hat te nas kir dernediket. Dernediket sûkê. Em zarok bûn bi Xwedê me hemalî dikir, me kaçîk dikir, me ev ked me dikir, me ji xwe re nankê xwe vexwar. Feqîrî bû bes wella însanetî hebû, başî hebû. Ê ana tiştek tune, ana rastî tu bixwazî kes hevalê te tune. Hevalê te bi Xwedê wekîl meslehe yî, dijminê te yî, meslehe yî. Yanî mesleha wî te hebe wê hevaltiya te bike. Mesleha wî te tune be Tu wî ne ne ew te nas dikin ve tu wî nas dikî. Îro wilo bûyî. Zemanê me de ana wilo bûyî. Yanî berê hevaltî hebû, biratî hebû, dê û bavtiya bi rastî hebû, biratiya bi rastî hebû, jin û mêrtiya bi rastî hebû. Ana ew tişt giş hilatî ye. Giş bûyî mesaleh. E, giş bûyî wilo. Ê bi Xwedê em ê. Bravo yanî nerîna te di jiyana berê xweş bû. Jiyana. Ya a jiyana van han. Jiyana berê wexta em feqîr bûn ne mişter go min go însanetî hebû başî hebû mero mirteh bû nefsîyen mere mirteh bû mero rehet bû bes wexta go nefsîya te nerehet bi hema vera jiyana te çi bi jî bê menfîet. Ala emrê we dirêj bike. Ala tu ti karî dike? Xwedê em betal in belkî 20 sal me kar nekirî. Erê welleh. Me çi bikin ma nemane ê kar. Xulamê te bin du zarokê me ne. Xwedê emrê wan dirêj bike. Razî be. Ew yek val vê deke ji xwe re çayê di van dikana û yek jî berber e û bi Xwedê em jî li parîk nankê xwe hebin wê bixwin û tune bijî em rûniştîn û. Teala emrê we dirêj bike û wan ji wer bihêle. Ka em ê bên pirsa xwe ji xalê xwe ji bî. Xalo destpêkê kam te nas bikin? Serçavê me alo sala. Navê me Ebdilezîz e. Wekana destpêkê bavê me got. Bav û law. Bavê min e. Em welatjorî ne, em omerî ne. Sax be, Xwedê ji te razî be. Û Xwedê karê me ev qehwe a min e. Birakî min hila qilpî min e. Em jiyana xwe lo Qehwe di rojiyê di me girtiye. Şexîl cem me ne em li dikana em diweziînin. Îca di rojiyê di şixulê me bi rastî tune yî. Te dî alim rojî ne. Em digirin meha rojiyê kamil em betal in wek dibê yanî. Ala wecê we veke. Çiqas hat vî karî dike? Xwedê ji 2015 de dest vî karî kirî. Teqrîben bû 11 sal. Te karê te ji xwe çawa dît? Yanî berê vî karî hanê ji te dikarê dikir? Bi Xwedê me gelek kar kirî yanî em li Tirkî şixulîn, em li Libnanê şixulîn, em li Kurdistanê şixulîn. Derek nema wek dibê me kar nekir. 2015 de me ev kirî ev dikan û bi rakî me kirî û bi rastî ev fikre jî a pismamkî me bû. Got çir çeyxanakê venakî sûk çeyxane tê tune ne û karkî rehetî jî bi rastî û şexîl cem te hebin. Xwedê elhemdile me tewfîqa xwe jî jê dî û ev 11 sal em wek dibê em wilo derbas dikin. Xwedê Teala we biwefqîne. Belê em jî televîzyona Rojava ne. Îro sax bûya bû. Em navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re îro bûn mêvanê we. Va pirs me hazir kirin ca ka em ji te pirsin ya şiya bo. Ser kêfa we. Vay va. Va pirsên van ca min e xwazim kî ji we bikişîne. Kî ji we bikişîne. Ege ê kem bir wê ekîd babên bikişîne. Wala pirsin erê şê men Şê mey berê bin wê. Yani tişê çanda Kurda girêdayî, tişê Kurdistanî ne. Tişê hunerî ne, tişê dîrokî ne. Pirsê me vê çarçova hanê de em hazir dikin. Yani tu mişketin ey tu jî bikişê ya bikişê em karin alîkariyê me tu jî bikin. Kerim kiya bo tu yekê bikişê. Vay vay ev hersî ne. Ka ji ser bixwînim. Belê. Pirsa tekşandî hunermenda Kurd ya bi nav û deng Meryem Xan. Ez dibêjî ji kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Meryem Xan? Wala ji Tirkiyê, Diyarbekirê. Yanî tu dibêjî Bakurê Kurdistanê ya Başûrê Kurdistanê ya ji Rojavayê Kurdistanê? Bakurê. Bakurê Kurdistanê ye. Tu jê bawer ji ber sax û bawer. Wala ez wilo bawer im ji xwe ez dibêjim ji Bakur e. Ya bo tu tu wê nas dike. Wellahî ez bi şikil wê nas dikim, ez pê rûneniştime. Na yanî qeza me yanî te dî hunermendê stranê wê yên tu semi'î ye ya. Erê wellahî ez lê semi'î me. Na yanî me got ne stranê bes çawa yanî me got ew ya ji kû de kê ye. Bes ez dixwazim cê nas ew ya ji kû de kê yanî. Wellahî ez dibêj ji Diyarbekirê. Tu dibêjî ji Bakurê Kurdistanê. Ez Bakur e. Bersiva te yê dawî? Walla ev taliya wê ev e. Em zûro nas dikim li gor ku ez nas dikim. Walla her bijî ji te re. Tu ser ket. Ew jî dengbêj erê walla her bijî ji te re. Erê walla ji xwe ew jî ji Bakurê Kurdistanê yê hunermenda a bi nav û deng Meryem Xan ji Bakurê Kurdistanê yê. Her bijî ji te tu ser ket em ê xelatekê bidin te. Keremik ev jî xelata te ya bû. Saeta te xweş bi te jî bersiv te rast da. Ka dawî ji bo ciwanê me nînha tu çi dixwazî ji bo xortê me keçê me ji bo wan tu çi dixwazî? Walla ez selametiya wan dixwazim. Ez Xwedê Teala wan biwefiqîne, Xwedê Teala wan bi ser xîne înşallah. Xwedê Teala Kurdistanek serbixwe çêke û em tê de rûnên û em giş li hev rûnên bi xêr û bi selametî û em ji van xorta û cahila re xêr û xêr û xêrê dixwazin walla. Em çi dixwazin? Seta te xweş be Xwedê Teala emrê te jî dirêj bike. Ji xwe way bavê te ya bo bersiv rast a. Min got ez berê tu bikinek wê çêtir bin ji gêncê me îna. Ji ber got ser wan ev tişt wê derbas bû. Me xela dayî me pirsa xwe jê kir me xela dawî. Ka ji xela te yên dawî ji çi ye? Hûn wek divê hûn tev di ser sera û ser çava hatine. Wan bi hêvî ne wek divê bajarê me, beledê me em giş di eman de bin. Û Xwedê wek dibê înşeallah em dibên şer mer bes bi ser me diwerin û jiyana me xweş bibe em bi hêvî ne yanî îdin em teebîn serê wek dibê ev çend sala rehetî ne got a cisme a nefsî wê bêtir bije a cismê me ne nefsiya me jî bi rastî gelkî teebî yanî di vî şerî de em tim qeleq in em dibên înşeallah piştî tengayê Berê vî şerî de jî gel berxwe didin. Tedî berxwedana gel jî yanî timî pêwîst devê timî gel jî ber xwe bidî yanî. Rast e em di ber xwe didin ma ev ket sala wek dibê çenda ez sewrê de em belişîn û em divê jiyanê din em dibên de înşallah wê îro xweş bibû wê sibe xweş bibû em dibên bi hêvîn înşallah her dere wê demê xweş li pêşiya me bin em bi hêvîn înşallah bi qeweta wek dibê gelê me û şervanê me. Saeta we xweş be em kêfxweş bin ta xatirê we hemçûn. Saeta we xweş be. Radê xwe bi serçawa ye. Sax be hûn çawa ne ji halê we yî çavûraqê we ne çi çî tê we. Sax yadê Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Yadê tu vir çi dike? Me dê dît tu hatî sûkê tu çi dike? Demzad min xwe ji qudra kirî ma ka çer. Te da kî te çi kirî? Hîne hûn ê çi firavînê çêkî ser fitorê? Ez goşêk me ez çi Ez ê goşêk me ez çi Efiyet bi şiwer. Yadê ka xwanê got zani çêk ji me tu çi çi zan çêkî xwarinê? Wele nizanim ez nizan tiştekî çêkim. Xwanê ê kevin. Wele tişem ez Dîta kê bê ev kutuka dû şam û reka wan jî hatî. Wala zanine? Na de wele zana nizanim. Peki tu çi xwarinê xweşiyê dike? Qur'ana çê nakim ez zintiya min ji xwe çê dike. Li malê ew çê dike em çê nakim tiştekî çê nakim na wele. Berê ya dê disê te savkam te nas bike. Navê te bi xêr? Navê min Ronayî. Ronayî. Rast li eynî. Ser çavan navê te pir xweş e. Ya dê ka tişteyê kanê ev çend salê te tu li vir e? Û vay ev çar salê me em li vir in. Mana em reviyan em hatin ketin vir. Dibê ka tu bajarê Dirbêsê te çawa dît? Quran tiştek nanî me ka çi bînim. Xelkê Dirbêsê bar çawa ne? Quran baş in. Wala Quran baş. Sêr nakin. Berê inşallah bi xêr û silametî em vegerin cê warê xwe em vegerin malê xwe. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamca me bersivê rast e. Bersiva rast e. Pirs û xelat me re yî. Em ê pirsa xwe şe bike teraza em ê xelatê bide te. Tiştê ne. Berê. Vay ev her du pirs mane yekê bikişîn. Berê yadê siranek derketî pirsa te ne ez ji te wê siranê bêj te ji me bê akê berê aka em şekî pirsî bersiv şaş da. Ne strana dinya bûyî buhar ya kijan hunermendî ye? Nizanim, ez strana nizanim. Ez ê îhtîmala tab dite. Em ê te re alîkar bin. Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif, Tehsîn Taha, Xelîl Xemgîn. Wana wala nizanim. Wana stranê wan kevn in. Yê erê yekê ji van ji me re bêj. Yekî ji van ev strana hanê gotiye. Nizanim bêjim ê min. Ez nizanim em bigota min ji te re bigotaya. Na na tê navê hunermend bêje. Tu dibêjî kîjan kîjan hunermend ev strana hanê gotiye? Hemed Şêxo. Hemed Şêxo. Ê? Hemed Şêxo ev strana wî ye. Hemed Şêxo gotiye. Hemed Şêxo ji wan gotiye. Erê erê. Ji alemê. Bersiva tenî dawî ew e. E hew ev. Wallah hew ev. Bersiva tenî dawî çi yadê? Quran saqiya we ew ew. Na te got te got. He? Me te got. Erê wey mişter got. Çi Hemed Şêxo? Erê wey mişter got em Şêxo strana wî a kevn e. Ew ji xwe ji alemê stra. Ew ji xwe alemê. Her bijî te re bersiva te rast bû. Ev stran jî Hemed Şêxo gotî. Xelatek me re bihî. Keremik yadê ev jî xelata te ye. Em keyfxweş bûn dîtina te yadê. Yadê ka şixaliya te nî dawî çî tu çi dixwazî bêje? Saxiya we. Hûn sax bin bira hûn sax bin bira bixwe em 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 wecê we xêr be înşellah hûn selametî vegerin em giş vegerin tevî. İnşallah berê Xwedê Teala em ê te dirêj bikin keyfxweş bin dîtina te xatirê te. Wek bişwarim çawa ne? Ala rehmetê bavê te be saeta we xweş be. Sax be tu çawa yî? Baş baba ser çavê min yala sala. Başim sax bî. Em îro bûn mêvanê we. Televîzyona Rojava ne, em îro bûn mêvanê bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe me dît sax bi me dît hûn vêlekên kom bûnin me got bisek em ê ji berê xwe bidin we em bên cem we em we nas bikin em hevdûr bidû bisînin û hin pirsê me jî û xelatê me jî hene. Destpêkê kam we nas bikin navê te bi xêr? Navê me Ebêd ji bajarê Dirbêsiyê teban em giş Kurd girêdayî hev in em dibin ji Rojava. Berê. Û her bijî ji qenata Rojava re jî. Sax be. Kam te jî nas bikin? Hevalê Siltanê min ji roj Dirbêsiyê min Rojava û ya ehle û sala û ser çavê min. Gelkî bi xêr. Kam te jî nas bikin? Ez Mûsa me ji bajarê Dirbêsiyê me. Em dibêjin spas ji qenata we re. Sax. Siheta we xweş be. Berê ka em berê dest pirsa xwe bikin em dixwazin û ji ber hevkî behsa tecrîbê xwe bikin tiştê bi wer derbas bûye jiyana we çawa derbas dibe ka dika ji me re bêjin. Walla heval jiyana me gelkî xweş e em ser mîtor dişixulin dinya bi xêr e saeta hevala xweş be xwedê em karê xwe dikin tiştê li ser xwe em dikin ne meselen kar xebat xweş derbas dibe em ser mîtorê xwe dişixulin mesrûfa me bi ro bi ro derdikeve û elhemdullah saeta hevala wan xweş be û beledê me amin e û em bijî ji wan re. Biçûkê wan heya mezinê wan. Ser çavê em ya ahla û sahla. Xalo em dixwazin ji me tiştekî bo xwe ji jiyana te derbas bilo tiştekî bêranînek bê te cîba kilo jiyana te derbas bû dikarî bî ji me bêje. Wek çawa heval? Yanî tiştekî got te derbas bû bi zikrat bi wilo tiştekî xweş bi. Xwedî tiştekî xweş tune. Giş karê me hemalî ye û ceng û ser mîtorê ev e. Li Xwedê quwetê bide we. Kam bên cem te jî. Ser çava. Ka jiyan te çawa derbas bû? Walla jiyan xweş e em ji xwe li sûkê li ser mitor dişixulin. Em yanî tên rizqê xwe bi em şavala jî xweş e te nas kir destpêkê elhemdûllah. Saeta we xweş be. Ka tu çawa jiyan te çawa derbas bû? Rojî te çawa? Tu rojî dikî rojî? Min çawa ma qey em ne bisilman in em çêçkê bisilmanan in. Ma ev ev ferza rojiyê wek dibê her sal wek dibê ji me re bera salekê mehê carekê ji Xwedê re bijî. Û em misilman in elhemdulillah û em li welatê xwe in welatê me xweş e û em bejna xwe li ber malbatê şehîda jî tewînin û wek dibê kurd em giş şala em yek in û çi kurdê giş di nav me di îsanê baş bi çîk bi em rihê me di ber wan de yê û em li welatê xwe in û em ji dev axa xwe bernadin û çi bê ser me jî em ê di ber xwe bidin heya nuqta talî. Em ji dev welatê xwe û axa xwe bernadin û kî çi deri kwî de bera here û em xwedê em li vir manê ji 2004 a de em li vê şarê ne me ji dev welatê xwe bernedayî û heya em li vî welatî jî wek dibê em jiyana xwe ji dest bidin jî. Her bijî ji te re. Her bijî. Sax be. Û qenata we re jî. Sax be. Belê. Ka em ê pirsê xwe bikişînin. Me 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 pirsê me pirsê xwe kirin ev tenê manê. Bêj kerem Hûnê kê. a kam ê tê bikişîne tê kê bikişîne. Xwedê ama Vay vay ev her dû. her dû. A He? a va Her dû ya. Vay vay ev her dû. Tê kê şu an bikişîne. Xwedê zê a aliyê şerqî bişkîne a aliyê mala. Ê da. Ka. Zê aliyê mala xwe bikişîne. La la heyî. A. Me pirsa te mamik e. Mamik. Ya hizore ye. He. Vay vê heftê me ev hazir kî dibêje teştek mast li erdek rast. Ew çi ye? Teştek mast li erdek rast. Ev dibê wek li ser îsanê rast gişî ye. İnşallah em dibên ev pirsa me teştek rast ser erdek rast. Teştek teştek mast li erdek rast. Erê Ew ya çi ye? Ew ya çi ye? Ew îsanê rast bê, îsanê dilê me re bi hev paqij bê, îsan bi me re bimeşê, pişta me re di qedrê nekê ew rast e. Erê vê ya ne hizorê ye. Ev ê ya tiştek e. Ha. Çi ye te gotin giş rast e. Tamam. Bes ev ya ne bersifa wê ye. Bersifa wê çekî Merheleyê wan tune yani merhelat bid mere. Na ev ya ihtimalat te ma vê ihtimalat ez te cî te. Teştek mas li erdek rast. Ev teştek mas li erdek rast. Wa çi kîlo nebîsî. Walla me bihîstî me dîtî seramîk rast in, erd rast e. Bi erda rast em pê re ne. Û îsanê rast em pê re ne. Walla ê me Na na hema dilê xwe biteminî. Ê me ez pirsa ji kesî nakişînim. Ez na yaxî em ne feqîr in, em giş ebdê Xwedê ne. Gi nesîbê me bê em ê pirsa xwe rast bi cî bînin û ne nesîbê me bixeyo saeta qenata Rojava jî xweş gihat di cih me jî me wecê wan î wilo xweşik dî em bi wan kêfxweş in jî. Walla sahib saeta we jî xweş bê. Pirsa xwe te ev kişand. Te pirsa xwe te bi destê xwe kişand. Ha, min destê xwe kişand. Pirsa te mamik derket. Mamik. Mamika te jî ev bû. Mamik. Min e dibêje deştek mast li erdek rast. Ew çi ka hûn zanin? Na hava. Ê? Ha, em za xwe bikişîm taliyê. Em jî nizan vê huzûrê. Ê me me ma tu me ew jê re yê hûn jî derdorê bûn ku belkî hûn alî pê alî. Tiştek cumû extiyarat hebin hûn pê derxin merhele. We çi kîlo nebîstî? Na wala. Na. Na na ne berf. Ne berf. Ka hûn dibên çi? Xwedê em dibê saeta we xweş bê û em bi dîtina we kêfxweş in û ne nesîbê me ye û kî pê derxin jî saeta wî xweş be. Wela saeta we jî xweş be em kêfxweş bûn dîtina we ji xwe wexta em hatin jî we got dengî wî xweş e. Ne? Dengî wî dengî heval dengî xweş e çiyayî dengî wî. Îcad bêz nastirêm jî ew em nabên bi heneka dike te nas kir dengî çiyayî kare ji mer bistrê dengî xweş ana ji ter bê dengê min nexweş. Vay vay te wilo dibêj dibêjî dengî çiyayî xweş e. Ez dizanim min bistirêm çi miletê kurd hebe li her derê dinyayê ez ê ji wan re bistirêm lê nû ez însankî kurd im bera dengê kurda her cûm kurda. Walla her bijî ji te re ya xêr. Ma wada ki ez zanim bistirêm ez ê ji kurdê camêrkî wek te fedî bikim. He? Ez ê ji kurdê xwe re bistirêm ji însanê baş û rast re bistirêm. Erê walla stran ci me hebe ji vî çavî berî vî çavî. Şaliyê min xweşe û ez li her derê geriyam. Ez li her derê geriyam. Dengî wî çiyayî heneka dike. Bistrê dengî xweş e me giş ye. Kurd em giş Kurd in. Ji ber caran sûkê distrê ha. Ha sûkê distrê. Ev çend sal hevalê hev dûne? Wallah teqrîben hema ji te dibêjim belkî ev 20 sal zêdetir em sûkê. Maşallah 20 sal hûn hevalê 20 sal em vê de em kar dikin ser bi cem hevdû. Ha ha zêdetir jî belkî. Her bijî şwer jî saeta we xweş be, xweş be nîta we. Saeta we xweş be, xatirê we. Xatirê we saeta Merhaba. Xwed be merhaba çawa yî tu baş rehet î? Çawa yî? Elhamdulillah sab xwe ji terazî be. Sab û em vê kir hatim min got kan derbasî mehela te ka keremik vê nekê ji bo teswîrê? Ser çava hatine sehlen. Sax be. Berê tu sax be. Ka em te nas bikin. Navê me Loey Mamê ye. Ser çava. Sax be çavê te neêşe. Berê tu tu ji ku dekê yê? Tu ji bajarê Dirbêsiyê bi xwe yê ya tu çi karî vê dekê dikê? Tu ji me karî bi hebkî behsa xwe bike. Ez bi xwe em ji gundê me Hetloyê Amûdê yê. Lê em hatin Dirbêsiyê. Bav û kalê me ve lê esbab wek ceman yanî hatin Dirbêsiyê îca. Berê hûn zû di Dirbêsiyê ne? Ez nêzîkî 40 salî yanî. Ez 40 salê we hûn li Dirbêsiyê jiyan dikin û tev karê han tev mehel a we ye mehel yan a? Mehel a kirê bes bûyî 23 salê me em ev vî karî dikin yanî. Û va karê te em dibînin gelek tişt tê de hene. Vay ev gradên wekî din tê de hene, apora tê de hene, tiştê lîskê zaroka tê de hene. Xwedê ana yanî. Vayê xeş hata tê de hene yanî. Vê wextê karek dema dimeşe lê me ji xwe re wilo şekilan me got ji bo yanî piçikî misaedeyê me re bike yanî. Ez bi xwe mamostiyê yanî mamostiyê min dikir. Ez mamosteyê zimanê kurdî im. Sax be. Lê ev fetra hanê min îstîqala xwe da ji ber zirûf nîwilo min hebû ez mecbûr bûm û ana dîsa em daxwaz dikim vegerin inşallah. Derbasî bi inşallah û xêr û silametî be. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me ne pirs me re yî û xelat me re ne. Tê pirsa xwe tê bikişîne. Eger te bersifa rast da em ê xelatê bidin te. Tamam. Berê. Ez bawer im tê pê dexînî ji ber tu mamoste yî. Pirsê me ev her du mane. Pirsê me ev in. Yekê bikişîn. Ka. Pirsa me mamik ji te derketiye. Mamik zan çî ne? Zor e. Zor e. Beriya ka me şine ka pirsî nizanîbûn. Em ê vê ji te bipirsin. Dibêje teştek mast li erdek rast. Ew çi ye? Teştek mast. Teştek mast erdek. Ewr e? Ewr? Nizanim ev deketî. Teştek mast İhtiyar hene, ihtiyar hene. Na, ihtimalat ne ne. Tu duyarî dere, çi heyî te? Ne, zibûnê me li wê de ne. Ewr e. Ew ewr e yanî wilo wek teştek mast e û li erdek rast e. Ma ewr e. Yani te ber xist ha. Heyv e. Tu zane. Tu dibêjî çi ye? Mamka te ev derketiye. Teştek mast li erdek rast. Ez çi ye? Ji ber dextî arabê ji. Na ihtimalat vêya tune ne. Ji ber yani bên anka ji me pirsî me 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 şiwan jî nekir. Ca nexweş em ji te bêjin ev ev. Tu dibêjî çi ye? Ez dibêm qey ewr e. Ewr ya heyv. Tu diketî tu dibêjî ev ev kîjan şiwan e? Wallah nav her du adiye yek ji wan. Heyv heyv xelas ekîd e heyv leno ew rast e. Ewr ne wek heyv yani. Heyv rast heyv de. Berê pirsa te pirsa te dawî çi ye? Ewr. Te me şaş kir yani. Nizam tu zahir belkî te şaş jî bikim. Yani me ekîd me me rast got yani. Te got çi çi ye? Heyf. Pirsa te dawî? A a dawî. Berê her bijî ji te re ew jî heyv e. Sağ ol. Rast. Sağ ol. Dibêjî teştek mast li ewrek rast yani ew li erdek rast e. Te diya wî li jor e û li binî gişkî diratî beyê rast. Her bijî ji te re tu xelatek me re bihî. Kerem bik. Ev xelata te ye. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ka tu dawî de çi dixwaz bêjî? Kêf em jî kêfxweş bûn bi dîtina we û spasiya vê qenata hanê dikim ku gelkî alîkariyê milet dike û wek te dibêje tiştî dadixin ji salihê milet re yanî. Exbanî ku em guhdar dikin daîma ev qenata we yanî miletê me bi tevahî yanî guhdar dike lê. Spasiya we dikin ser teeba we keda we. Saeta te ji xwe ji hûn xweş bû. Saeta pakêt. Ê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe bela kirin hûn me bersifa xwe nî rast jî girt me zehmeta xwe jî bi wan re kir. Me re bin heta hefteyek din hûn mîn bi xêr û xweşiyê bin.